Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Me'lûm vê deprema ecêb ku 100 sal e musîbetkî ewa tişkî ewa Tirkî de çênebiye, bi çend hezara însan wefat kirine û bi hezar bîna xera bûne. Ji ber wî haweyê em tesellî û taleba sebrê ji Xweda dikin. Xweda Eze ve Celle van însanê musîbet zede sebrê bide wan û mukafatê bide wan û ê ku mirine Xwedê Teala rehma xwe li wan ke, wan efû mexfiret bike, wan bike cenneta xwe. Ê ku birîndarin jî taleba me, rîca me ji Xwedê ew e ku rokî zûtir, wextekî zûtir ji wan şîfayê bişîne. Me'lûm e ev musîbetê ewa ji teref Xweda de ku bi serê însana tên ji ehlê kufrê re ezab in, ji ehlê guna re îqaz in ku ji gunayê xwe tewbe bikin, poşman bin, werin taet û îbadetê Xweda bikin. Ji ehlê îmanê re jî mukafat in. Îza ehabballahu abden yusib minhu femen radiye felehu rida. Wextê Xweda ji ebdkî xwe hiz bike, musîbeta bi serê wî de dişîne û ê ku sebr bike Xweda jî ji musîbetê Xweda razî be, Xweda jî jê razî ye. Heta roja qiyametê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi yekî ku Xweda musîbeta bi serê wî de şandibe, wextê ku mukafata wan musîbeta dide wan roja qiyametê dibên ji xêra Xwedê re bi tûn umrê me di musîbeta de derbas bûye. Me'lûm ku ev sebî dimirin, pîrek di binî van ferşa de, di binî van dîwara de, di binî van yanê xaniya de ku dimirin zêde musîbetkî mezin e. Çiqa musîbet mezin be xêra wî jî ewqa zêdetir e. Ji ber wî hawayê em tev milkê Xweda ne, Xweda dibe yeteserrefu fî milkî keyfe yeşa. Xwedê Teala di milkê xwe de teserrufatî dike çawa bixwaze. Em tev ê mirine, em ê tev bimirin, Xweda dibe kullu nefsîn zaîqetul mewt, her nefs ew ê zewqa mirinê bike. Yani ew ê kesî ku li dinyayê bimîne tune yani. Xwedê Teala Eze ve Celle maniye vê dinyayê ji bo îmtîhankê em ê Xweda qebûl bikin, pêxemberê Xweda, kitaba Xweda qebûl bikin, îtîbaa wan bikin, ya em ê li dû nefsê û şeytan û taxût û zalima herin. Ji ber wî hawayî yanê gere em sebr bikin, ehlî îmanê em şikurê Xweda bikin. Mirin ji her kesî re heviye, pêxemberê Xweda efdelê însana bû, efdelê enbiya bû, 63 sal umr kir, wefat kir. Yani kesî ku ebedî li dinyayê bimîne tune ye. Ji ber wî hawê gere em jî yanê mesela teselliyê bidin xwe ku em tev ê mirinê ne û van ê ku mirine berî me, mesela ê ku sem şehadetê çûne. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê her însankî şehîd en az roja qiyametê şefaata 70 heb ji eqrabayê xwe dike. Ji qismê şehîda yek ew e ê ku di binî xaniya de xanî bi ser de xerab e, ê ku di avê de fetse, ê ku bi agirê here tabî, yani şehîdê mezin ê ku di herba kafira de tên şehîdkirin. Ama qismê şehîdê dinê heta 12 qisma kitabê şerîetê dijmêrin. Yek jê ev e ê ku xanî bi ser de xerab dibin. Di vê depremê de jî ew e xanî bi ser wan de xerab bûne, hêviya me ji Xwedê heye ku şehîdin û roja qiyametê şefaeta eqrebayê xwe bikin ê ehlê îmanê, ehlê misilman û Xweda Eze ve Celle me ji xêra wan mehrûm neke û eqrebayê wan ê ku mane jî Xwedê sebrê bide wan û ê ku çûne jî Xweda wan cennetê şake. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.